Ez Mihemed Emîn Qasim ji bajarê Dirbêsiyê wek tê naskirin bi navê Ebû Elî û ev karê me yî xiyara zeytê û mexseleyê ji zû de em vî karî dikin teqrîben 15 20 sal û carna jê ber di miteqeta bû ji ber zurufê weda û çî jê dîsa em lê vegeriyan ji ber ji hezkirinekê yanî ji ewil de ev karê me yî û kêfa me ji vî karî tê û elhamdulillah yanî em pê mirtah in û karê me de zeyt û mexseleyê karê zeytê em diguherin em difiroşin û şiştina seyara jî em dişon yanî şiştin jî wilo şiştinek paqijî jê lazim e karekî mezbût jê lazim e ji ber ino seyare gelkî wê îhmal bike dirize zingar digire dibêt lêm qate be şiştinayê exes dibêt gelkî lêm qate be yanî gelkî wê îhmal neke û bi nisbê şiştina seyarê re şiştina seyarê heyî ji hindir di xesîl xurfê jêr dibêjin weya teban bi giş bi dermanayê bi cîhazayê heyî kursî kamil gişk tên vekirin hindirê seyarê kamil tê vekirin û heyî jî dikarit di kursiya veneke bes xesîl xurfê jêr dibêjin bi dermanayê û cîhazê wê jî hen inşallah demê nêzîk wê cîhaz jî ji me re werin yanî ve gelkî me re direyihîne xesîl xurfê û ji derve jî di dibê şiştina yanî wek dibê fen û zoq û exlaq şiştinê re lazim e yanî fen dibê wilo tefeninata di şiştina serê dibike û di wan mizoq bi ji hindirê serê ji paqijkirinê re ji etrekê ji tişkî yanî şiştin wilo û elhamdulillah ez bûnê me giş jê razî ne û şiştin ji serê re gelkî muhim e dibêt gelkî lê miqate be ji ber ino seyare ne yanî xasen vanê serê ana daketin mentîqê giş hedîs in kehreba ne dibêt lê miqate be tu îhmal neke ji ber ino cem me jî yanî cew Baran gelek heye, herî gelek heye. Dibêt lê miqate be ji bo xatirê zingar negire û nerize. Zeyt bi nisbê zeytê re havînî heye, eyara havînî heye û eyara zivistanî heye. Zivistanî dibê sivik be zeyta wê ji ber ino cemed e. Dibê nisbê ji dewarana muherrik mîtor re dibê zeyt sivik be. Û havînî jî ji ber ino germa cewê me gelkî germ e dibê zeyta giran tê de be. Yanî 50 heye, 20 50 heye, 15 40 heye, 0 30 heye, 0 40 heye, 5 40 heye. Enwaê zeytê hene. Bi nisbê ji xiyara zeytê dibê her xiyara zeytê car bi car misfaya zeytê û a mazotê bê guhertin. Ji ber eno mehrûqatê me yanî wek dibên ne ew mehrûqatê gelkî çîkin dibê car bi car misfaya zeytê û a mazotê bê guhertin. Ji bo iqbala gel yanî elhamdulillah gelkî bi karê me razî in û kêfxweş in bi karê me û bi nisbê zeyta min re jî yanî zeyta min gelkî paqij e û jê razî ne û pê mirtah in. Xwedê zehmetî ji alî mehrûqata de em gelkî dikişînin ji ber eno kehrebe nemayî xasten vê fetrê kehrebe nemayî muweldatan vê dixin ê muwelde jî mazot fe em hêvî ne ji îdarên bi alîkar bin ji me re Musaedakê ji ber in û mazotê hema ji me re biqedimînin, ji ber in mazota buha dikerin.